Yek ji navendên ku bûne armanca êrişên qirkerî yên dagirkeriya dewleta Tirk ew jî navenda gaz û elektrîkê ya li Swêdiyê bû ku şevê din careke din bû armanca êrişa balafirên dewleta Tirkiyê ya dagirker heta ku navend hate kontrolkirin sotemeniya ku li navendê derketiye demeke dirêj derbas bû. Li ser vê yekê jî vê carê nûçegihana me Ciwana Cuma Berê xwe da stasyonê, rewşa li stasyonê jî ji nêz ve şopand û li ser vê yekê jî ciwana raporek taybet amade kiriye. Em lê temaşe bikin. Ev stasyona Swêdiyê ye ku mezintirîn stasyona gaz û kehrebê ye. Dikeve 25 kîlometreyan başûrî bajarê Dêrikê de. Du beşên wê yê sereke hene ku gaz û kehrebê ye. Ev der taybetî jî cihê kehrebê ye. Bînerên hêja doh derengiya şevê. Pênc xetên sereke ku li vê derê kehrebe dida herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî bi giştî, her pênc xetên wê yê sereke ji aliyê balafirên şer ên dagirkeriya Tirkiyê ve bombebaran bûn. Di encamê de niha herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî bê kehrebe maye. Di 2022 an de û 2023 û vaye di 2024 an de jî careke din dagirkeriya Tirkiyê ev stasyona ku Mezintirîn û giringtirîn istasyone li herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bombebaran dike. Di van êrîşên xwe de rasterast çavkaniyên jiyanê, binesazî û deverên ku dikevin xizmeta vî gelî de bombebaran dike. Ev beşa duyemîn ya istasyona Swêdiyê ye ku beşa Xazê ye taybet. Hûn dibînin dagirkeriya Tirkiyê li vê derê sê tangên xazê yên sereke ku xazê didin herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî ew bombebaran kirin bi balafirên şer. Li kêlek wê taybetî jî tangên Solvêt ku madeyeke weke benzînê ye. Her du tang jî ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve hatin bombebaran kirin êdî di encamê de ev istasyona xazê jî 100% ji xizmetê derketiye û êdî xaz li herêma Bakur Rojhilatê Sûrî nema peyda dibe.